Navenda Baqî Xudo ya Çand û Hunerê li bajarê Kobanê klîpeke nû ya bi navê Çivîkê amade dike. Koma Kulîlkên Kobanê beşdarî klîpê bûye. Hunermendê Efrînî Ferhad Elûş gotinên klîpê nivîsîne, awazên wê danîne û derhêneriya wê jî dike. Dê klîp di demeke nêzîk de weke diyarî ji bo zarokên her çar parçeyên Kurdistanê bête pêşkêşkirin. Ji Navenda Çand û Hunera Baqî Xudo a bajarê Kobanê em klîpekê amade dikin bi navê Çivîkê. Bi navê Çivîkê ev mijar li navberî çivîk û pisîkê ye. Çivîk dixwaze tevlî zaroka bibe, bi zaroka re lîstokê xwe bike. Çivîk jî bendê wê dimîne, çivîk jî dixwaze pisîk dixwaze çivîkê bigire. Ji xwe gotina awaz ê min in, ez im Ferhad Elûş. Navê koma me ya. Çanda Kobanê navê komê Kulîlkên Kobanê ye. Her wiha sibe de em dest bi kişandina klîpê dikin. Vê klîpa jî em weke zarokên Kobanê diyarî hemî zarokên Kurd û Kurdistanê dikin. Em bi hêvî ne hûn li benda me bin em jî dilê we xweş bikin ev klîp were.